Ji bultena nûçeyên Kurdî ya Berçav FM, dem baş şopînerên hêja. Di daxuyaniyekê ji Berçav FM re Şervan Derwêş tekez dike û dibêje, Ti endamên YPK'ê di nav Minbicê de nemane. Heyva Sor a Kurdî bi hevkarî bi Desteya Tenduristiyê li Kobaniyê dest bi lêdana liqaha zarokan dike ya li dijî nexweşiya sorikan. Ji ber dizîna koma Siltan Murad ji keblên kehrebê re qutbûna kehrebê li taxên Efrînê yên kevin berdewam e. Di encama çend teqînan de li Dêra Zorê zarokek hat kuştin û çend kesên din birîndar bûn. Her wiha tirimbêleke berpirsekî fermî yê Rêveberiya Perwerde û Fêrbûnê ya girêdayî bi Encûmena Xwecihî ve hate armanckirin. Hîro li Tebqayê kar û barên Konferansa Sêyemîn ya Encûmena Sûriyeyê ya Demokrat dest pê kir. Li Efrînê rewşa tundûtujî û neheqiyê berdewam e ji aliyê komên îslamî ve û heya niha xor têne rivandin û girtin û fîdye ji xwediyên wan tên xwestin. Bi piştgîriya Rûsya rejîma Sûrî dest bi êrîşekê li deverên Colanê kir û nûçe li ser erêkirineke Îsraîlî li ser van operasyonan tên ragihandin. Di sibeha îro de Pêşmerge beşdariya Hevpeymaniya Navneteweyî kampanyeke leşkerî dest pê dike ji bo bidûvketina endamên DAIŞ'ê yên mayî li deverên çiyayî nêzîkî Mexmûrê li başûrê rojavayê Hewlêrê. Urdun piştrast dike ku 5000 lûrî amade ne ji bo veguhastina kel û pelan û guhartina wan bi Sûriyê re, heger ku sînor di navbera Urdun û Sûriyê de vebe. Roketên Îsraîlî cihekî leşkerî yê bi ser rejîmê ve li bajarê Helebê armanc kir. Nûçeyên me bi dawî hatin, bi we re bûn ez Rohîn û hevkarê min Destan, bimînin bi xweşî.